Silav bînerê var, di niha de em li ser bendava Duhokê ne. Me diviya em buha behsî çend datayekên taybet bi bendava Duhokê bikin. Berê em daxilî vî ez lifeî bibîn me peywendî bi rêveberiya bendava Duhokê kir. Wî bo me da diyarkirin ku ew baranê di dema sê rojê di borî de borîn, hîç karîgeriyeka xwe ya wisa mezin ser bendavê nekiriye. Dîsan wî diyar jî kir ku ew salane li heyva 10 dest bi xezinkirina avê dikin, ji ber hindê ew di vî demî de hîç daxuyaniyan bo dezgehê ragihandinê nadin. Di dema sê rojên borî de li senterê bajarê Duhokê 64 mîlîmêt baranî barîne. Ev e demekê de ku bendava Duhokê şiyanên embarkirina 52 milyon mukebêt avê hene. Li gor ew zanyarê destmekeftîn di niha de 18 bo 20 milyon mukebêt avê di bendava Duhokê de hene. Eger hat û rêja baranbarînê di dirêjahiya salê bi vî rengiya berdewam bît, wî demî de dê rêjeya avê jî li bendava Duhokê û hemî bendavên diyên Kurdistanê gelek zêde bîtin.